Em baş dizanin ku Sûriya bi tevayî di dûrpêçkirinek ji aliyê çend dewletên ku dixwazin guhartinê têxin di nava fikr û ramanên miletê Rojava û demokratiyê belav bikin. Lê ev dûrpêçkirin gihişte di warê aborî û bandora xwe dideynê di jiyana mirovên bêçar, nexasim Kurdên Rojavayê Kurdistanê ku di bin rehma sûtemeniya dolar de dijîn û bihayê leyra Sûrî peya dibe û xwarin û kirîn û firotin ji aliyê van kesan ve nimiz dibe. Hawha hemî rojên kesên feqîr û perîşan dibin rojî wek vê heyva Remezana pîroz. Xwedê dolar sûka me hemû bûye bi dolar. Miamela me weke gotî heyata me kamil bûye dolar. Em ê îro sil'ê feredan zeyt 1200 wereqê em ê firoşin. Siba tacirê em bijin heyra ka zeytê nefse zeytan firotî bide me û îracî li hesba xwe lê dê û bijê bi 1600 1700 wereqê. Yanî em xwe jî îda nema zanin çawa çikin. Xwedê alem feqîra hinek jî têne serê xwe bi tepa ji vê giranbûnê. Bi cem hêvîkê ji va ticarê me yê mezin dikin. Nû rehmê li alemê bikin. Bidaetê we yê kevn heyî bila ser se'ra kevn bidin. Kengî bidaetê we xilas se'rek nû nezilandin bila nû kayîdakî bêjin dolar bi hewa û ser se'ra dolar bidine me. Îro ez qet'ekê dikirim bi hezar wereqê, ez roja dîçim bi 1500 î cumleyî ye. Em vê alî de em dikevine di agira de. Agirek jê hinga em ji tacir dikirin yê cumlê û agirê dî jî yê hinga zibûn tê me em difiroşinê de ew miletê me bi rastî ti mewarîdê wê wilo nîn hemû perîşan in. Yanî vêce ji bes vê destpêkê de em dibînin gelek wilo feqîr hene em dikevine di agira de. Hewha bi çend hevdîtinên bi welatiyên deverê re û kul û gazindên xwe û astengên rojane ê ku tê de dijî û asteyên ku tê de derbas dibin daxuyanî dan kamîra Arf re axiftin û gotin. Wed'ê me bi Xwedê wed'ê me bi we behdiliye. Xwedê ne me em karin werin sûkê. Xwedê em newêrin em em 5000 were kem xwe re bibin em kîsek şekir pê nayê kiryarî. 4 kîlo xurme nayê ne kiryarî. Xwedê min ne mewrê na nîna yanî tiştek nayê kiryarî. Kîlok nîsk bikirê heqê wê nav 300 wereqê ye. Tu kîlok şekir bikirê bije ka 200 wereqê. Bêya bo dolar biha bo dolar çûye 500 wereqî, 400 wereqî, 200 wereqî. Her ro esarê wana deh derba bilind bin, deh derba kêm dibin. Nema dikarê werî sûkê giradekê bikirê. Yanî em em mane heyîrî, em ê çi bikin, em ê çi bikirin, em ê çi be. Yanî heta nema hîç me tê em em ya nema tê kiryarî kîlok zeytûn heqê 300 Çi hêviyê we ji her du meclisa hene ku ji ber sêmalka devê deriyê wan nake karibin? Xal bi Xwedê te em lete me xêrê Xwedê kes nîne. Xêrê Xwedê kes emana me nîne. Hêviya me li Xwedê ye. Vê qediyê vê va tişta ji me re hel kê. Erê ku vekin ha. Ji me re bibîne derê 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 sînor hate girtin. Ji vî alî ve girtiye û ji vî alî ve Zareke me çû ji xwe re şixulîn. Fetrekê heyvek du dima. Yani dûra me me dibarmî hinek. Niha ew jî qut bû. Yani bi rastî bi Xwedê Xwedê ji doh ve ez bûzê dikerim. Gotiya min nexweş e jê re bûzê bîne. Heta bûz nîne. Karebe nîne. Tu çi karî dikê bre? Wela ez bilat im. Bilatî. Me heye niha kar heye dibijî? Niha bi Xwedê nîne. Xwedê ez etal betal im malê min. Çi qas tê dibata? Em teqrîben şî sê heyvê min e, çar heyvê min e. Xelkê ku derê yê vê derê? Na ez Şamê me ez. Ber van meşakila min bazda ez hatime vê derê. Erê walla. Ez Şamê me mala mala min li Hiristê he. Çar zarekê min in û diya min stiyê min de ye. Xaniyê te? Ha cara wallahî. Cara. Goteke te heye tarî tişekî? Heye bû. Tişekî dibêjî? Na sax be ez bêm bes me em dixwazin bes min ez bê wextê me zorî be tiştek naxwazim. Em ne ne dibê ne hevkerî em ne ne lîwa ne wezara û ne çek. Wallahî em îvanan bes bê durayê dakevin. Û xiradê me erzan min hew. Û saxiya we ser çava. Wekû niha hat hizkirin ji vî welatiyê bêçar ku ne di armancê wî de ye bibe wezîr an lîwaek leşkerî lê hemû û kula wî nan û aramî peyda bibe, nexasim di bin rehma du encûmenan de dijî û her du bi rola xwe nedileyîzin li hemberî birçîbûn û bermîlên rejîma Sûrî. Berzan Hisên, Televîzyona Ark, Girkê Legê.